Zebûra duda. Çima pûtparest diqilqilin û milet badîhewa tevdîrê dikin? Padşê dinyayê radibin û serwêr bi hev re miqebilî Xudan û bijartiyêt wî dişêwirin. Qey zincîrêt wan em bişkênin, kapêt wan ji xwe biqetînin. Yê jorin ser kursiya xwe wan dikene, Xudan wan dike bêkenî. Hingê ew ê bi hêrsa xwe wan re xeber de û bi kîn boxiyê wan dircifîne. Min padşê xwe xwe re tesdîq kir li ser çiyayê xwe Siyonê. Qirarê ez ê elem kim. Xudan min re got, Tu kurê min î, tu îro min re bûyî. Ji min bixwaze mileta ez ê war bidime te û qulbê dinyayê te re milk. Bi şiva hesinî tê wan bihencirînî û mîna cêr wan hûrde xaşîkî. Niha fehm bikin gelî padşa, ser hişê xwe de werin serwêrê dinyayê. Bi xof xulamtî Xudan re bikin û bilerizin ku ramûsin ku hêrs nekeve, wekî rê de hûn inda nebin. Gava hêrsa wî nişkêva rabe, xwezilê wan hemûya ku xwe didine bin siya wî.